Temaşevanên hêja ji bo dawîn pêşhateyên navçeyê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê daxuyaniyek belav kir. Em ê bêhtir li ser daxuyaniya ENKS'ê rawestin. Em ê vê yekê guftûgo bikin gel mêvanê me Birêz Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê û berpirsê rêvebir yê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya guftûgo bikin niha jî tevlî me dibe. Birêz Mihemed dema te baş be. Dawîn pêşhateyên navçeyê bi taybetî niha behsa Avakirina navçeya aram tê kirin. Çi şirove ji vê yekê re tê kirin û hûn wekû Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê we çi amadekarî kirine ji bo vê qonaxa nû re? Silav û rêz hemî guhdar û temaşevanên Qenata Erkê re. Bi rastî devera aram devereke tê karanîn û tê li ser hemî mîdyayê û gorî va dîtinên diplomasiyê ku me dîtî Emrîka Yanî yek ji wan helwêstê ku Amerîka wê bike deverê de. Devera aram wê çê be lê heta niha bê serûber e, bê bê deveroka wê nexuyayî. Ew devera aram ji kûdê heta kûdê ye yan pehnaya wê çiqasa firaya wê çi ye, şêwazê wê çawa be, îdara ku tê de bê kirin wê çawa be. Amerîka û şandên wê û wek divê xelkê mumesilê wê li van welata dîtin, hevdîtin gel hemî aliyat çêkirine. Gel wek Encûmena Niştîmanî Kurdî sê carî bi me re rûniştine. Li gel hemî aliyê dîtir jî hêzên ereba, fealiyata hêzên siyasî yê dî teva heta li gel welatên dorûber Tirkiya û gel Rûsya danûstandinê dikin. Heta niha ew naveroka û devera Amoram Şêwazê wê wê çawa bi heta niha ne diyar e. Ême me wekû nêrîna xwe Encûmena Niştîmanî Kurdî me arasteyî Emrîka jî û hemî welatên ew karê me yê siyasî û diplomasî gil li gel hemî aliyên ku peywendîdar di û xwedî rol di hundirê Sûriya de me tekez kir ku ev qonaxa Karê leşkerî û çek û û ewê xelas dibe bero qonaxa projeyê siyasî de kirin û ev devera nehêlana DAIŞ'ê ku tê de ku bibe bingeheke ku aramîk deverê de peyda bibe. Ji ber ku çûna DAIŞ'ê cihê şanaziya her layekî bû. Em çavnêr in ku ev pêkhatên mentiqê bawerîkî di nav wan de çêbibe ku xelkê deverê bi xwe rêveberiya xwe û îdara xwe bikin bi şêweyê siyasî û îdarî û eskerî hevbeş ku her kes hêzên heyî hemî tê de beşdar bin. Ji vê jî ev tişta he bibe pêngava diduwa ya ewil bo here çareserkirina giştî ji kêşeya Sûrî re ya ku li jêr aliyê navdewletî tê kirin. Hûn wekû ENKS mamoste Mihemed, amadekariyên we ji vê qonaxê re çi ye? We çi hazir kiriye ji bo navçeya aram? ENKS'ê berê ji karê xwe ji destpêkê heta niha ji hemî wekû divê heyatê xwe û desteyê xwe yê amade ye. Em wê me projeyê siyasî heye, nêrîna siyasî, nêrîna me bingeheke cemawerî û xelkekî heye jî ku em karibin ew projeyê siyasî ku em dibêjin em bi kar bînin li ser erdê jî li kar bînin. Mîne ya ya jê kêm Bes tekezkirina navdewletî yan jêr çavdêriya navdewletî em dixwazin ne yanî dever bê hêlan wilo ji grûpên xirab re û her yekî ecindatê her alîkî ecindatê xwe tenfîz bike û metirsî li ser xelkê deverê çêbe. Em hez dikin ku metirsiyê li ser miletê xwe rakin. Ev metirsiya ku rabe ku aramîkî deverê de peyda bibe jêr çavdêrîkî navdewletî bi arîkariya hemî pêkhatên deverê. Me wekû Encûmenê Niştîmanî Kurdî em beşekî siyasî bingeh in, beşekî xwedî rol in û ev aliyên navdewletî jî tekez dikin wextê me re dirûnin û me dibînin dibêje Encûmena Niştîmanî Kurdî xwedî dewreke giring e, xwedî backgroundek e, xwedî madîk e, xwedî cemahîrek e, xwedî helwêstek e, projeyekî siyasî Projeyê siyasî encûmenê heta niha dûrnêrînek û kûrnêrînekî gelkî baş tê de heye. Em bi tevlî çareseriya siyasî ne li bi giştî di hundirê Sûriyê de. Her wisa devera me deverê ev mentiqa aram a ku çê bibe, ev devera aram tê de beşdar bin. Em Baş birêz Mihemed di daxuyaniya birêz Mihemed di daxuyaniya ENKS'ê de hatiye ku hejmarek welat mîna Amerîka, Ferensa, Almanya, Keneda her wiha Rûsya helwêsta wê erênî ye derbarî pêşeroja Rojhelatê Çemê Feratê bi taybetî devera aram. Em dikarin bêjin ev welatin ku niha me ameje pê kir piştevanê gelê Kurd in ya na? Ev yek tê wê wateyê? Belê piştevanê gelê Kurd in û ya dî jî helwêst û nêrîna encûmenan, projeya Encûmena Niştîmanî Kurdî li cem wa cihê razîmendiyê bû, cihê dilrehetiyekê bû li cem wa. Nêrîna encûmenê ku xelk hemî û xelkê dever tev bi şêweyekî hevbeş bi hev re îdareyekî, rêveberîkî û parastina xwe bikin, ew cih gelkî cih girtiye li cem van dewleta hemiya ê ku me wan dîtin. Heger Amerîka bin her ser mustewayatê astê bilind jî û dev Wezareta Xariciya Almanya, Wezareta Xariciya Fransa, her wisa Konsulê Rûsya yê Amerîka bi sê şikile, bi sê cara Encûmena Niştîmanî Kurdî yê Kanada, Holanda di vê devera vê qonaxa hetenê de di vê derfeta peyda bûyî de me bero mehekî heta niha karên baş ê siyasî helwêsta Encûmena Niştîmanî Kurdî cih girtiye. Tiştek dimîne li aliyê dî, ew aliyê ku berê hinek rêveberiya berê destê wa de bû, ew rêveberiya ku feşel înayî û ku tedayekê kirî û deverê dever hinkî metirsiya xelkê jê heye, ew heta niha ê çawa ji destê wa derxin, çawa karibin fişarekî bikin, çawa karibin alî wek derhênanekî jê re çêkin ku karibe bê bê guhertin bi sîstemekî nuh peyda bibe ku xelkê deverê tev de ji ber ku ew îda rêveberiya berî niha yanî PYD temsîla Kurda hemiya nake û erebê li gel PYD jî temsîla ereba hemiya nakin, Siryan û Kildanê li cem wan temsîla wî mikewnî nakin. Fe xelkekî zor heye deverê de û aliyê navdewletî hemî jî dibînin û dizanin ku xwedî rol in, xwedî ew in vê cihê xwe bibînin. Ya ku niha behsa wê tê kirin û ketiye holê du mijara herî germ e yan jî em dikarin bêjin dawîn pêşhateyên navçeyê ye. Hûn wekû enekesê hûn dibêjin heta ku navçeya aram were avakirin pêwîst e di bin siya navdewletî de be. Yanî pirsa giring di vir de ev welatên navdewletî heta çi radeyekê yo mafê gelê Kurd li ber çav bigirin? Aliyê navdewletî kesekî dijî mafê gelê Kurd nîne. Yanî ne Rûsya û ne Amerîka û ne Yekîtiya Ewropa û ev aliyê he tev de. Metirsî ji pêkhatên mentiqê ji ber ku ecindatin dî heger tenfîz nebin metirsî ji wê ye. Ecindat yanî hên bes gotin va DAIŞ xelas roja dî wezîrê yê berevaniyê yê Îran û Tirkiya û Sûriya li Şamê rûniştin. Piştî wê wezîrê berevaniya Rûsya çû Sûriya. Evaya delîl in û ev wextê DAIŞ xilas bûye ew devere ber û aramiyê here hinek cîhet hene aramî ji wan re navê, naxwazin aramiyê çêkin. Doh pêr wek diyaloga Sûrî, Sûrî bi navê hinek ehzaba li Kobanê çêkiriye, Qesedê çêkiriye. Qesedê xwe kiriye ji dêla xwe diyê milat û ji dêl milat va wê hîwarê bike û ji dêl vî milatî va wê distûrekî deyne û ji dêl va va Yanî ev manetê hinek ji geleka ji rê çûna DAIŞ ji wa re ne baş e. Aramî naxwazin çê bi, dixwazin destêwerdan û ji alîkî ve sist bû, ji alîkî dî ve germ bikin. Ew ecindatî he hêdî hêdî ev aliyê nevdewletî ew erkê wa ye ku vê metirsiya he ji ser deverê û ser miletê deverê bê rakirin. Mamoste Mihemed wekû niha di raporta me jî dihat û te destpêkê de te got, Bêguman wê navçeya aram li rojhelatê Çemê Feratê were avakirin lê heta niha nehatiye eşkerekirin û diyarkirin wê kûrahiya wê yan jî berfirehiya vê navçeyê wê çawa be, sînorê wê wê çawa be. Lê niha di raporta me hat diyarkirin ku Tirkiye û Emerîka li ser sê xalan li hev kirine sebaretî avakirina navçeya aram. Ew jî ew e ku sînorê navçeya Aram ji Cirablus heta Eyn Dîwarê be. Xala duwem jî divê navçeyek dijî firînê were avakirin û xala siyem jî ne vegera rejîma Esed li deverê ye. Li gorî nerîna te ev lihevkirin di navbera her du welatan de li ser van her sî xalan tu çawa dibîne? Bi erênî tu dibînî yan jî bi nerînî û ji bo kurdan çi wateyê dide ev lihevkirin? Belê. Ev jî, ev rêkeftina tesrîb bûyî, ev jî hinek wek dibê şêwazekî giştî ye, umûmiyet tê de heye, ne hinkî tefsîlî ye, protokola tê bi vî şiklî ez dibêjim nav dewleta çênabin. Rageyandin gelek va tişta germ dike û li pêş e lê li ser erdê ne wilo bi wê ecelê dimeşin tişt. Tiştên li ser erdê hêdîtir û hinkî hêdî hêdî dimeşin. Lê devera aram ji xwe wê ser sînorê Tirkiya bi veya tiştekî giştî ye, am e. Berfirehiya wê nexuyayê. Yanê ew ew kan xelkê ew îdara tê de wê çi şiklî, bi çi şêwazî, çawa çêbi, mecalisê mehellî wê çêbin, rêveberîk wê çêbi. Baş e mamoste Mihemed, yanî eger em îhtîmalekê deynin ku ev her sî xal. Cîbicî bûn û li ser erdê ketwarê cîbicîkirinê de. Nerîna te li ser çi ye? Tu bi nerînî lê dinare yan jî tu bi erînî lê dinare? Hinek metirsî ye. Heger rêkeftin nav Amerîka û Tirkiya tenê de be metirsiya miletê me jê heye. Yanî metirsiya me jê heye. Heger jêr çavdêriya hevpeymana navdewletî be û biryarên li welatê yanî qerareke dewlî umemî be wê bitir dilrehetiya me tê de hebe. Ema her alîk tenê bi alîk wê berjewendiyê xwe û ecendeyê xwe tenê tenfîz bike hinek metirsiya miletê me bi rastî wê jê hebe. Baş, em ê werin ser rewşa Sûriyê bi giştî. Jonathan Cohen, Balyozê Amerîka li Encûmena Ewlehiya Navdewletî dibêje, pêwîst e çareseriyek veguhêza siyasî li Sûriyê were encamdan. Li gorî nerîna te ew çareseriya veguhêza siyasî ya ku Cohen behsa wê dike çi amadekarî jê re hatine kirin yan jî bi şêweyekî din em dikarin bêjin ev welatên ku destwerdanê di Sûriyê de dikin çawa li vê çareseriyê dinarin? Ev berî niha mebûsê navdewletî jî yanî Geir Pederson ewî jî gotiye ez ê her çar sella bi hevdû re derba her çar selle biryara 2254 her çar sellê wê ez ê bi hev re ya mesela hukm întîqalî destûrê hilbijartina mukafeha terorê û berdana girtiya. Vêca wextê her çar sela bi hev re eva cihê şanaziya me ye û no evaya divê piştevanîkî navdewletî ji vê biryarê re hebe heta ku cêbecî bibe. Û ev tiştekî wiha em dixwazin yanî bero qonaxa veguhêz de here girtiya yanî meseleyê însanî ew mîlefê însanî yê ku di biryara 2254 de Mesela berdana girtiya û yê wendakirî mesîrê wa bê xuyakirin û arîkarî û avedankirin bêye dabeşkirin ber xelkê hinek aramî çêbi ji bo mesela hilbijartina û distûrê distûrek bê danîn û hilbijartin çêbin û bero hukm kî întîqalî de here. Ev wextê Bîdirson yanî mebûsê umemî bi xwe dibêje ez ê va her çar sella berî niha dîmistora sellak tenê ji va çara dabû pêş ya distûrê tenê Di Sûrê de jî rijêmê erqele gelekî jê re danîn. Ew erqele he ji bo xatirê hela bero çareserkirina siyasî bero veguhê hala merhela veguhêz ve çênebe. Niha wextê Bêdirson her çar sela bi hevdû re bimeşîne, eva divê piştevanîkî navdewletî jê re hebe, vê guhdanek xurtbûnek ji pişta wî hebe heta karibe vê tişta he bê kirin. Belê, zor spas ji bo mêvanê me Mamoste Mihemed Îsmaîl, endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê û berpirsê rêvebir yê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro mêvanê me bû zor spas ji bo axaftinên te.